Navê min Yildiz Taner e. Navê min malê Ruqaye Mihemed e. Ez Helebê dayik bûme 2001. 2007 nav şoreşê de tevlî bûm. Cihê xwe girt yanî. Yandaşma min zaten ji bo hatim bê perwerde yanî xwe xurt bikim, xwe pêş bixînim hemberî her tiştê, hemberî siyasî û eskerî zaten. Aryan Qendîl e. Navê min yê malê Hêvîn Mistefa ye. Navê dayika min Leyla ye. Navê bavê min Reşîd e. Ez di sala 2001 li Hemsê hatime dinyayê. Teşbînê ser ziman rastî jî ji bo min tiştekî pir giran jî tê. Rastî mirov di wê demê de mêze dike ev tecrîda ku niha li ser serokatî tê meşandin, ev hemleyên ku li her alanekê tê meşandin rastî jî ji bo mirovan rastî jî gerçekten tiştên pir wisa esasî ne jî pir tiştên wisa têlin ku însan navbera fikaran de derbas dibe. Rastî însan dema ku dixwaze ku tiştek xwe ji bo serokatî bîne ser ziman însan pir dêndar jiyan dike. Rastî em bêjin serokatî jî ne însanek e, serokatî gelek e. Serokatî her însanek e. Serokatî herî bêtir di nava vê pêvajoyê de yek yekemîn bawerî ye, berxwedanî ye, tekoşîn e. Heyna em pê şivdarê şehîdên ku me heyna di nav tevgera azadiyê me de ne em pê dimeşin. Heyn demê niha di berxwedaniyê di her alanekî de tê çêkirin, di her kesê de her her hevalekî de, her kalekî de, her pîrekî de, her zarokekî de tê çêkirin. Ji bo navê jî em va tiştê jî her dihêlin ku hîn pêşxistina wê bidin raberkirin. Ji bo navê jî çiqas mirov te de kêm bimîne hîna dikare xwînê xwe pêş bixîne. Fikr û ramanê seroketiyê di nava tevgerê de bide avakirin. Di fikr û ramanê seroketiyê de her zarokekî dibite pêşxistin. Ji ber ku demê niha de di nava gel re dimeşî, zarokekî û hîna biçûk e nizanî bimeşî dibêje bijî serok a bû. Dema însan ev tişt dimîne rastî jî hestekî pir cuda ji bo me. Derhet nîne di hêsa qeyma çelle da nîvî şevê di berfî da li çiyayên Zexrûsê da nava bahû bahûzê da di hêsa qeyma çelle da nîvî şevê di berfî da li çiyayên Zexrûsê da nava bahû bahûzê da li çiyayên Zexrûsê da nava bahû bahûzê da. Navê min Havîn Axîn e. Navê min malbatê Sozgîn Xelîl e. Navê bavkê min Nezekî ye. Navê dêkê min Lêmîn e. 1996 ez dinê ketim mehê yekê yekî yeka û 2027 çara 2004 tev rêxistinê bîm û ew ê şehîda pir tesîr bîm û evel xebat ya yanê cemê pir pê tesîr bîm û wê wextê şehîd Çekdar jî şehîd ket tev rêxistinê bîm. Şehîdê welat. welatê xwe me. Ez şehîdê welatê xwe me. Meke girî lê dayê û melorîne. Êstir çava lê dayê û me barîne. Em şervanê YPC'ê ne. Navê min vê derê Bermal Bahoz e, rastî Kubra Oral e. 97 ez hatim dinyayê. Ê dîtir navê dayikê min Seyhan e, navê bavê min Qedîr e. Ê Amedê me. Ji bona ê gelê Kurdistan, ji bona ê Kurdistanê bîndest, ê gelê me şerjêkirin, ji bona haqsistî, ji bona Serok Apo, ji bona xwîna şehîd em tevlî bûn. Heya dawî zaten em şerê wê bikin, em ê ser jî bikevin. Minî leşkerî tîma serbilind e. Navê minî rastî jî Zeyneb Bekir e. Navê dayikê min Hesne ye. Navê bavê min Mihemed Elî Bekir e. Bi xwe ez ji Efrînê me. Di salê 1995 an li Şamê hatime dinyayê. Tevlîbûna min jî di sala 2014 de 30 Hezîranê çêbû. Yanî hemleyên ku milî Efrîn çêbûne, milî Helebê çêbûne piraniya de ciyê xwe tê de girtiye. Niha jî ez li Cizîrê di Tugayê Şehîd Çavreş de ciyê xwe digirim. Wekî hedaf armanc yanî wekî jinekê di nava vê rêxistinê de ciyê xwe digirim. Hedaf armanc û xeyalê ku li ser wê ez tekoşîn dikim yê ku em jiyan dikin jiyanê xwe didine dewamkirin. Her tim li pey azadî di tekoşîna xwe dane meşandine û xwe gihandine îşta asta jina azad, asta jina ku karibe rastî jî bi fikr û felsefe seroketî jiyanekî azad karibe jiyan bike. Hedaf armancê min xeyalê min her tim ev e. Dawî de yanî wisa. Yanî her tim em bi xeyalê ku em seroketî re jiyan bikin em doza xwe didine dewamkirin. Hedef armancê xwe didine meşandin. Yanî xeyalê me jî her tim ew e ku rojek rastî jî em karibin seroketî re jiyan bikin. Li ser wê esasê li ser esasê rastî jî hêzê ku em ji hevalên şehîd digirin, hevalên ku rastî jî em değer didin wan û îro di astê şehadetê de ne. Hêza ku em ji wan digirin em têkoşîna xwe didine dewamkirin. Dengê têr û bilbila. Bang dikin û dibêjin. Bang dikin û dibêjin. Şehîdin van stêra geş dikin. Navê min Rûwêva Efrîn e. Navê min û malbatê Wedîa ye. Navê bavkê min Ednan, navê dayikê min Suad. 2007 ez tevlê bîm. Rû ez tevlê bîme 21 pênca û berê ez tevlê bîm xwekê min berê vê bi heft sal tevlê bî. Ji bo ber wê jî ez hatim û ez pir pê tesîr bîm wê mane ez hatim. Borê me welat e. Li ser gerdanê şûr e. Eger mir ji bo welat be. Eger mir ji bo welat be. Welat ji bo me jiyan e. Ez hevalê me sogîrim, ez hevalê me. Ez Avaşîn Azad paşnavê min. Navê min ê malê Nehlan Gûrdal. Navê dayikê Sara, navê bav jî Seîd e. Ez 26 sal berî nihe li Geverê li gundê Ûremarê hatime dinyayê. Ez ser ez çawa bêjim mesela ez ser esasê zilm û zordariya ser gelê Kurd tevlî bûme. Benda me ye heval mîna dayika dilşewitî. Gabar li benda me ye heval mîna dayika dilşewitî. Dilê min dişewite. Navê min ê Qot Sorxîn Zagros, navê min ê malê Rewşen Osman, navê bab Omer, navê dayik Fadîle ki 95 hatime dinyayê. 2013 jî tevlîbûna min ez tevlî bûm. Ser armancê bû hatine yeke jî bû rizgarkirina welatê xwe û rizgarkirina seroketiyê xwe. Navê min Peyman Koban e, min ê mal jî Esmer Soya. Ez di 98 hatime dinyayê, 2015 Kobanê tevî bûm. Ez kura apê min şehîd ket, min got ez qirêşê kura apê xwe re bim. Navê min Slava Serbilind e. Navê min Malbetê Slava Salah. 2015 ez tevlî bûme li Efrînê. Navê dayika min Zeyneb e, navê bavê min Salah e. 2000 ji dayik bûme li Helebê û. Û tiştê ku ez bandor bûm hevalên şehîd bûn seroketî bûn. Navê min Viyan Soran e. Navê min ê rast Emîne Elî ye. Sala 2001 li Efrîn ji dayik bûme. Tevlî sala 2015 li Efrîn tevlî bûme. Û bi xwe yên alanê ku ez lê me her sê alanên Rojava ne. Û hemlê ku ez tevlî bûme hemlê berxwedana serdemê. Navê min Rojinda Qendîl e. Navê min ê malê Mizgîn Mihemed e. Navê bavê min Omer e. Navê dayika min Saadet e. Em du xwişk û çar bira ne. Min heşt salan xwendiye. Sala 2015 ez tevlî bûme. Sedema tevlîbûna min henî bi hevalan ve henî girêdanbûyîn bûyîn ez pir bi hevalan ve girêdayî bûm. Ber ku her hatin û çûyîn çêbû. Duyemîn jî henî wek henî ez malê de min her dixwest ez nas bikim yanî ev çi rêxistin e, mesen ji bo çi ye. Û ez wisa yanî xwesteke min ê naskirinê hebû ser wê esasê ez tevlî bûme. اسم الحركي نودة أوجلان، اسم بالبيت جاهدة الأبابيدي، اسم مكان وتاريخ الولادة حلب 2002، مكان اسم الأم حياة، اسم الأب محمد، مكان الانضمام منبج 2007 17. Şükür. Serkeftin be ji we re. Eger şehîd kirin navê min ji bîr nekin. Zîlan Hesê Geşkaz. Navê me vê derê Deniz Rojhilat, navê me malê Merziye Mîlanî. Ez not û hefta dayik bûme. Ji Maku li gundê Mirgever. Ez sala 2014 tev bûme, ez heval û bandor bûme. Armanca min ya vê derê ez dixwazim tekoşînek mezin bikim. Hêjane bira bimrim ez nemînim, bira bimrim ez nemînim. Çavê ocelan hêjane, bû hebûna wan buhane. Rûndikê wan pir hêjane, bira bimrim ez nemînim. Were govendê warêzê. Navê rast Sîmon Xelîl, navê leşkerê Şîlan Kawa, navê dayik Zerga, navê bav Nûrî, Cû dîroka tevlîbûnê 2018 di Serêkaniyê, cû dîroka dayikbûnê 2002 ew jî li Serêkaniyê. Sedema tevlîbûnê ji ber ku şehadet malbatê de pir bû, gorî wê jî ez tevlî bûm. Navê min Ronahî Gewda. Navê min ê rast Ceylan Aşkan. Navê diya min Remziye, bavê min Îslam. Ez sala 1989 li Bêşewabê hatime dinyayê. Were govendê warêzê. Dapê rêçeke diçe qaladê. Dapê rêçeke diçe qaladê. Navê tevgerê Sîlvan Tîqam, navê rast Newroz Serhot. Di sala 1999 ez li Şamê ji dayik bûme û di sala 2014 min rêxistin nas kir û 2015 ez tevlî nava rêxistinê bûm. Li Helebê ez tevlê bûm. Hemlê ku min tê de cihê xwe girtine ya Helebê û Dêrezor û herî dawî kantona Rêçeke diçe qaladê. Dapîrê ronî ye ronahî ye rûkanî ye. Watî Kemal Fêrazê narola Têlanî ye. Sond xwarî ye tola welatê. Navê min Nêrgiz Şewîş, navê min ê malê Sûsin Yoksul, navê bavê min Xalid, navê dayika min Xanim. 1994 li Silopiyê hatime dinê, 2011 li ji Silopiya tevlî rêxistinê bûme. Tişta ku herî ser min bandor kir, tesîr kir, tevlîbûna xwişka min û şehadeta xwişka min bû. Min divêt hetim bijim eşûra wan sebir bijim. Sta şehîd tim birisin cerg û dil ser bisojin. Min divêt hetim bijim eşûra wan ser bijim. Sta şehîd tim birisin cerg û dil ser bisojin. Lê ne yek car her tim car tim bikim qîr û hawar ji bo şehîd biqîrin car. Lê ne yek car her tim car tim bikim qîr û hawar ji bo şehîd biqîrin car. Ji berhîma vîna dil, dil tije bû xem û kul. Ji berhîma vîna dil, dil tije bû xem û kul. Pak rewanê gele tu Dozgeran bû evîndar dilber naqadê bi yek car şehîdê me ye ha. Min divêt her tim bijim hêşûreman.